Bajarê me qemê kemtirîn bajar e di Akrê de. Di enî em ê berê xwe dikenîn berev dejnê ev ê me ve çîn. Roj bi roj bajarê me lawaz bît. Vê gavê dikandarê hey ev e îd hesab bikin enî axîr roja ev roke. Bajarê me berev lawaziyê çît. Pêxemetî çi ye? Pêxemetî ne garajek e, ne geştûwîzarek e, ne seyranek e, ne enî çi dibêjime te? Çi di vî bajarê dibêjime te? Çi wî bajarê nayê te kirin. Berev lawaziyê çîn enî berev xirabeyê çît. Pêşî nûke ne enî me şûla kotif dikir ya fûl fûl enî nûke heta nûke ez dewtî muhtemel e cîranê min ê hey serfetah nekiriye. Berev xirabiye ve çît. Ma tu bajarê dibînî û berê xwe bikî seredana bajarê ji kev cîranê min îş her ev qise ne me çî dikeş niye. Hikûmet heke bi me tiştekî biketin enî ger rojekî dabnêtin cihekî gişt û guzar çê biketin xelkek seredana vî bajare biketin enî ev bajarê mirî ev bajarê qedîm e enî mixabin ev bajare lê bêtê. Xwedê yekemîn ewlan debî we bikin geştiyar bêne bajarî de. Yanî bes bû sîpey û gêr erd nebin. A ev yek. Û duwem şoreekî ji mêj e ku dê çêkin çênekiriye ku li miqêmê derkevît. Bişte ser şoreê dîke ku derkevît. Sê ku hindek sahê seyare ku seyare lê rawestin ev îş nîne. Taban dê xirabtir lê terê wallah. Bi cehûye fod eve ne.